Gustîlkê zêrî. Tag binde Tehsîn. Ma dihê tag ne Qasim Qasim. Tu çawa zanî dirav çi ye? Em hemû qenc behwer dikin dirav bingehê çûyîn û hatina mirova ye. Û dirav her tişt e. Bê dirav her tiştê dî ji xwe ye. Em di wê behweriyê de ne ku dirav desthilatdariyê çêdike û ê desthilatdar bê xwedan jiyan e, bextewer, serbilindî, rûmet û heta wext jî. Gelo rast e dibêjin ê xwe bi rîbate kir, xelk bi tirjê behwer dike? Nadê tag nefasim qasim. Tu karî bexteweriyê û desthilatdariyê û rêzê û spehîtayê û evînê û wext jî bikirî. Lê çawa? Gelo tiştek ji dirav giringtir heye? Ji aliyê felsefê û zanînê ve em ê di vê vîdeoyê de bersiva vê pirsê din. Kirîna evînê yan çawa dirav evînê çêdike? Dirav xerc ke û bide zarokî ji malbatê. Tê bînî ka çawa tê guhartin û tê bîye babê wî zarokî. Hingî wê kêfa wî ji te re yî. Cilkê spehî û tirimpêlê dixweş û gustîlkê zêrî tak binde Tehsîn. Wê teke prestîc û karisma û cihê giringî û ewlehiyê ji aliyê bitiriya xelkê ve. Werin em vî babetî bitir berfireh bikin bi rêya feylesûfê fransî Albert Camus û bi taybet jî pertûka La Mort Heureuse, El Mot Seîd. Dibêje ez jî piştrast im em nikarin bextewer bin bê dirav. Bi kurtî, ez ji rehetiyê û romantîqiyê hez nakim. Dixwazim fêhm bikim. Dibêjim li ba hinek serok û serokeşîra û malbatên berniyas û melên sexte dît, ew di wê bahweriyê de ne û bi serbilindî ku dirav ne her tişt e ji bexteweriyê re. Dibêje ev e xelet e heta radeyeke tirsonek. Wî mirovê dilmezin bibîne û bextewerî ne meseleke tevlî hev e. Yan bi diravxerckirina zêde weke dewlemenda û gelek mezinên sexte dikin. Lê tu çawa karî wext bikir? Her di wê pertûkê de dibêje, Wext ji me re lazim e heta ku em bextewer bin. Em jiyana xwe ji qezenckirina dirav re xerc dikin. Lê belê divê em wext bi dirav bikirin. Û ev jî mişkile ye. Camus her di wê pertûkê de li ser çareseriya vê mişkilê dipirse. Wî gotiye hebûna dirav wê watê dide ku wextê wiha ye. Wext hatiye kirîn. Yanî wextê te dirav hebe tu karî neşixulî û jiyana xwe biye sera bi sefre û siyahe û kaçka û terbega. Mana wê ew e, tî bextewerî, tî seîdî. Jiyan weke tabloyek ye ku pêdivî bi wext e. Heta tu tabloyek yan lewhekê dirisimînî, tu pêdivî bi wext î. Gelo ji jiyanê re çi? Mantiqiyen wext ji dirav giringtir e. Heke te dirêjahiya jiyana xwe de yek milyar euro hebê, lê ji bîr neke hinek hene 200 milyar euro hene. Wî jî ew wextê te heye. Û heke te yek euro jî nebê, Her te ew wext heye. Çima mirov difikirin ku dirav tiştê herî giring e di jiyanê de? Û heke wisa bê, pirs derdikeve holê, Es-sual yutrah nefse. Gelo dewlemend hest bi tirsê nakin? Gelo ew her û her û bi şêv û roj di bextewer in? Û tu nefikiriye dewlemend jî weke belengaz têne kuştin, destdirêjiya seksî li ser tê kirin, xiyanet û xwekuştin. Wext û kes û dirav û sefre û xwendîna kitaba û rism û çandin û welat û heta belengazî û her tiştê di jiyanê de dibe ku be ji dirê bexteweriya te. Lê bi merc ku hûn qîmetê wî tiştî bizanin. Bextewerî ew e ku hûn qîmetê wî tiştê ku we heyî bizanin. Û li taliyê ez jî dixwazim bipirsim. Çima keçik bi belengaziya bavê xwe radiya û radî nabe bi yekî belengaz re bizewicê? Û jin jî bi belengaziya mêrê xwe naradiya lê ew bi xwe eslen ji malbateke belengaz e. Cewaba me li komîtê binivîsin.